Merheba bînerên hêja, em gihîştin dawiya bernameya xwe yanê gihîştin skêça xwe ya dawî. Skêça me ya dawî ji xwe berî ye. Ez ê ji bo ji xwe beriyê gazî çar hevalên hêja bikim. Belê Apo! Apo li ku ye? Ez têm têm. Ê de were tu kal bû çi ya? Na na na. Ha, xêratî. Spas. Bedo! Bedo razayî bûye. Bedo Bedo hemû razayî ne. Ya ecele bikin ecele bikin. Nûrşen! Merheba. Belê, belê. Belê, niha jî surprîza me ya dawî heye. Niha mîvanekî me yê hêja di nava me de ye. Bi rastî jî dengbêj e ha. Bi henekê xwe jî dengbêj e, bi bilûra xwe jî, bi dengê xwe jî. Bi çepikên we û bi çepikên bînerên me dengbêj Xalê Elî Qereçdaxî. Way, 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 way. Ya ez Xalê Elî bigirim cem xwe çi dibe? War, war, war. Were, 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 were. Ez kî me? Tu Hecî Sofî Kemal î. Ne Sofî Sofî. Te Sofî li ku zêde kirdim. Bila wî zêde be. Kerem ke, kerem ke. Me got min tirşik çêkirî bila wî biber ser we. Erê erê. Kerem kir hûn jî Em jî rûnin. karin rûnin. Ez dikarim herim. Tu karî tu herî. Bawer em wê wê ji xwe beriyek dengbêj ya gelek baş be ji ber ku Xalê Elî li vir e. Ser çavê min, Xalê Elî ser tu serê xêr min. hatî. Ser navê- Serkeftin ji te re. Ser navê te Serkeftin ji me me teva re. me pêşkêşî kir qusûra nenê. Înan bikî ev sala 2021 û li ser alema dinyayê temama bi bi biratî û bi aştî derbas bibî inşallah. Hêvî dikim ev dengê te tê bihîstin û ew daxwazê te jî pêk tên. Saeta te xweş be. Ya berî ku em dest pê bikin ez dibêm qey xalê Elî wisa biçûk bilûrikê lê bixê hêj em dest pê bikin. Dibe. Hema guhê me wisa paqij bibe. Saeta te xweş be. Ka ez bipirsim viya ê çi bû? Ê kîjan stranê bû ya kîjan kilamê bû? Ez ji wan dipirsim xale li tu dizanî. He tamam. Vay helal bi te re lawkê Fatma. Saeta we xweş be. Berê. Niha mîvanên hêja ez ê pîvanên vê ji xweberiyê ji we re bêjim. Ji xwe wexta ku me ji xweberî dest pê kir em hema dibêjin ku viya ji xweberî ye. Nav jî li xwe li ser e. Yanê tiştekî çêkirî tune ye. Her tişt ji xwe berî ye. Bi xwe hazir dibe. Ha lê tenê çend pîvanên wê hene ha Xalê Elî. Belê. Tu jî baş guhdarî bike. Vana belkî hinekî dizanin ez ê ba baş bêjim tu jî baş guhê xwe bide. Ez gerek guhdarî bikim. Hemû jî guhdarî bikin lê dîsa jî hema. Belê bînerên hêja ez ê niha pîvanên vê skêça me ya ji xwe berî bêjim. Bi taybetî jî ji xwe ji we re nabêjim, her çiqas ji we re li we binêrim jî ez ê ji vana re bêjim, van hevalên me yên dengbêj re bêjim. Erê temam li we dibêjim ha. Niha çend pîvanên sebir bike. Çend pîvanên vê skêça me hene. Van tiştana em ê di nava çîroka xwe de bi kar bînin. Temam pîvanên me ew in. Belê. Vana hemû ji xwe beriye. Çîroka xwe em li ser wê pêk tînin û bi dengbêjkî Bi lêv dikin tamam. Belê belê belê. Yek em ê qehremanekî xeyalî bibînin. Erê. Du du em ê amûrekî bibînin. Belê. Sisê em ê bûyerek xwezayî bibînin. Belê. Çar em ê wesayîtekî bibînin. Ka ji kerema xwe re em deng dem derbas nekin û hema dest pê bikin pêşniyara xwe bêjin. Wesayît bila dozer be. Dozer. Dozer tamam dozer me girt. Baş e dozer me kir cêbika xwe. Tu ji pêşniyara xwe bêje çima Belê. Qehremanekî xeyalî. Qehremanekî xeyalî bila bila Silêmanê Besê be. Ha. A wala Silêmanê Besê eynî tamam. Ana Silêmanê Besê. Ez ê ji kelama wî hebû zanî. Tamam. Wesayît dozer Ew jî qehreman jî Silêmanê Besê. Bûyereke xwezayî. Bila tavşo be. Na. Na. Na ne. Bila aşît be. Bila lehî be. Na. A belê belê bira. Lehî na. Av derbas bû. Lehî. Ji avê hez dike. Xalê Elî ji avê hez dike. Yanê lehî laser jî dibêjin. Laser jî dibêjin. Tamam. Û. Sel jî dibê giş dibêje. Tamam, tamam. Me sisê kirin. Çima? Ava ava çem rabû ger îca gere me nav keve derbas Tamam, çima? Yek ma. Yek ma. Yek ma. Çi ye? Ew jî gîsnê halet e. Ha tu gîsin dibêjî. Tamam, tamam gîsin ser sere û ser çawa. Gîsin jî ji xwe hûn dizanin. Heyan hesinê xam nibe ha bira. Ay xam nebe. Tamam berê em zêde dirêj nakin û ez ji we re wexta min got. Lehî û Silêmanê Silê bû. Silêmanê Besê. Silêmanê Besê. Tamam. Xale Elîf, hat famkirin. Belê. Ha. Tamam. Bîr nakin ha, wan her çar tişta bi kar tînin ha. Tamam. Bira yek. Belê. Yek, du du, sisê, destpêk û bedoyê serhedî. Erê, erê. Bavê Yıldızê. Topa xwe ve ser serêm ser çavim re hatî Elî. Apê Elî. Çavê te sax bi ser gulavî. Ha da bise xale Elî. Bêje bêje. Dilê min halê te giriya min bala xwe daye te gîzin li wira hiştibû ez tenê ji xwe re çûm gîznê wira kir gar reviyabû li heva min bala xwe daye ava çem rabû li beyarê qelibîbû genim û ceyê me te beravê çû tu zik ji me re nemabû. Evdilaya Botî. Min jê çîrok gotî. Evdilayê Botî te bêje. Evdilayê Botî ma xwe bira rêzê ka çima tu xwaziya dî te qey sola xwe jî firotî. Evdilay Botî nabêje te. Eliyê Qereş Daxî ka tu bisekine pênc deqa misade bike. Tamam afşîn. Afşîn. Dora te çû. Bike misade bike hûn hemî jî misade bike ka em ji vê derê em di kilama bêjin. Da bêje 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 ew. Ez ê bêjim ka du deqe biseke sebir bike. Bedoy Serhedî. Bikevin meselê. Yo lîlê dirêj veke pêkin. Wela gîse kete nava kevra û gîse ji kes bi ser denga gundiya gazê dike digo lalo lawo gîsinê me şikestiye. Mala min ê. Wela xeberekê bişînin kesekê li nava bajêr bila bi me dozerekê bişîne nava gund. Dozer şandin Afşîn. Dozer şandin ez ji wir dewam kirim ji wir Go dozerekê bişînin ji bo erdê Eger gîsin têr neke bila bi dozerê têkeve nava zeviyê. Evdilay Botî. Erê wela min got ez ê çoma nav zeviyê. Meyza lehiya meha Nîsanê hatiye rê rêbûar hatine girtine. Min got xeberekî bidine Eliyê Qereçdaxî bila wê dozerê rêke em rê û rêbûarê gund em vekê. Medî, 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 Medî xalê Elî wê de hat, dest pê kir. Mala te ava bû, Xwedê ji te razî be, te çima zû ji min re negot, mala te neketo, min bala xwe daye ez çûm ku ez dozerê bi rê kim, min bala xwe daye keko vêzbe mozat qediyabû, li mal wê derê mabû, li min ê, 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 li min ê. Ka bisa tiştekî bipirsim, wê tizgiyê bide min ka bavêje. Xalê Elî, yekî şaş got te çe dikir? Eger yekî şaş got. Daweta kelam dîna şaş digot min digot tî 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 tî. Wexta rast digot te çawa dikir? Wexta rast min digot leylim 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 leylim. E tamam, ka bado bêje. Wela gundî li meydana gundê bere bûn ku wela me dengê xwe bigihînin kê. Wela xweşmerê xweşmêro Silêmanê Besê. Ediyê Qeredaxê lawkê Batmanê. Li belê ez gudarî vay re. Ah Kemal lawkê deşta Mûşê ye. Ana jî avşînê dest pê kir ka dibe ku derê me derdixînê oy. Hêviya me ji te ye. Nebihîstibû lê dîsa ez ê pêvakê ay. Silo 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 tu Silêmanî ay Silêman valê xalê Elî. Tu Silêmanî li veq hema tu derdê me ra nabî dermanî ma ji ku tu min durê min zanî te mala min şewta te konê min ku danî. Kemal Kemalê Kemalê Bîngolî. Hey hêviya me Silêman û me li me bala xwe de Silêman hat li ser dozerê ye. Li ser dozerê re pêşiya laserê girtiye gotiye hûn bisekinin. Me dî kete nava laserê ket binî deh deqan di nava laserê de derneket. Me dît ku gîsin vaye di dest de derxist. Got vaye gîsin di destê min de ez li ser dozerê me vaye diçe. Mala min ê wele gîsinê te xam e min bize ki dawiya wî pê vedine ne temam e. Erê wala apoyê botî girtin. Erê wala bi mêza min bala xwe daye vê sibê zû Silêmanê mistêra bû ji xew şiyar bû. Halet û gestê xwe danî ser milê xwe û ber bi zeviya xwe ve meşiya û çû. Lê rêvbar û hemî hatine girtin xalê Elî ji bo Xwedê wê dozere rêke. Ez ê dozerê bi rêkim. Ez ê ji xwe te re ba Xwedê kim. Ez bi qurban wezê rabim vê siwekê. Li mirî vêzê batê û baran vê raw ez nikanim vêzê erdê me çamûr çêbû wele gîsin û ale tema çolê re li min ê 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 Way li min ê derane Way li min ê deranem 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 Erê bavê Yıldızê. Deranem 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 ji bo silê besê. Ah wela me got silê besê qey xeniqiye di nava wê lehiyê de. Ay deranem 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 deranem. Silê besê wer bi qurba dilê min halê te giriya Min got silê besê çû binê golê. Min bala xwe dayê li dora wî tobûnê bê xwediyê va masiya û min yê piçî piçî goştê wî jê kirine. Aho gila wî dengê wî çû heşê hela min got tu piyê wî bin dirxîna golê bila ma wî newin dernekeve çolê li min ê. Li min ê, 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 li min ê. Û Nûrşenê dest pê kir. Silê besê me lê nêrî serê xwe ji golê derxist min lê nêrî devî de mehsiyekê mehsiya mala badê bû. Wey maşallah. Ji wê derê hatiye heta wê derê. Wey maşallah. Wele de ba eyn masiyê zer bû. Minî mêzê ji golê der bû. Tamam bike. Lê lê berdewam ke xalê Elî. Tamam. Bêje. Min got masiyê xwe anîbû, min devê wî va vekir balo masî ne sax bû. Min tilya min î, min tilya xwe bir ber devê min tilya min çû heta ra nîvî nîvî bû. Min got ji bo xwe re ma dibe tu min ne masî min bir her Ji masî. Wezê çûme ber geliyê ber geliyê tiyarê goleke li wê dê xweş û geş bû. Min pî û destê xwe xistiye de bila min çend masî girtin lê min ne Min nexwarin û min ser jê negirin min dîsa berdam û li min li min li min Badoy Serhedî girt. Badoy Serhedî. Li min li min li min li min Herê herê. Can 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 can. Vay canê canê. Minê siveyê dilê min te ra pira serê Do zerya bira hemne wala Lala bira wer bala xwe dimê Alet vayê Eniza gîsnê me bir li belkî avêtin nav mala. Min got were dozerê bigir were alîkariya Silêmanê Besê bike. Alîkariya Silêmanê Besê kirin Silêmanê Besê bi dozê re çû alav jî girti destê xwe sîkîsirê xwe jî girti destê xwe çû pêşiya laserê û ew bajara hemû xilas kir. Her kesî bi çepikê xwe girt bi heft dengan got, Silêmano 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 Silêmîne beganîne xweşmano Ay lo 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 Silêmano Silêmano Silêmanê Besê. Hilma xwe bike tu tevî avêtine Vesê Silêman Silêmano bilûra Şefa Silêmanê em dabûn ber meqesê Silêmano Silêmano Silêman Bilûra xwe lêxe. Wey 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 wey. Haydi. Aydın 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 dileme. Agir berda can û ceserê me Dileme. Aydın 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 dilê me Emrê me. Aydın aydın ka baxçê gulê me Barê saeta we xweş be, saeta we xweş be. Em carekê çepikekî xurt ji bo xalê Elî. Aziz bo we me bo min Saet xweş. Belê bînerên hêja em vê heftê jî gihîştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di nava xweşiyê de. Na em gazî hevalên xwe dikin bi çepikên xurt.